Merheba ji we re. Ka me vira xortek dît em xortek re muhabetek bikin. Selam aleyküm. Aleykümselam. Navê te navê te Erdal bû ne wisa? Erdal bû. Erdal pir baş. Baş navê te çi ye? Çarşurluk. Çi? Çarşurluk. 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 Gelek memnun bûm. Baş navê min jî Kaplan e. Erdal ez ji wiha bêjim tu ji ku yî memleketê te ku der e? Van. Çi karî dikî? Tu xwendekarî telebeyî tu çi dikî? Valla ben okul okumuyorum. Kanala me kanala Kurdî ye. Mekteb Ben naxwîne. mekteb naxwînim çima mu? Ha tu mekteb naxwînî. Çima? Vallahi la. Xwedê nizan. Nizane. Evet. Kêfxweş nabî he? Belê. Mekteb xwendinê kêfxweş nabî. Baş e. Peki Wan cîkî çawa ye? Wan bajarekî baş e, xweş e, rind e ba wan? Valla mamu van gelek baş e. Gelek baş e. Gelek baş e. Gelek cindên ama e, insanları İnsanê wî. insanı in, şibe e, Mirovên Wanê. şibe mirovên vanê heye. Erê. E, cindî nîne. Cindî ne? Belê. Çima tu gelek cindî maşallah. Ez gelek cindiyim ama ez baş kalelî me. Tu baş kalelî. Peki pir baş. Ez gelek kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm Gelek valla. spas. Em vê vîdeoyê bavêjine YouTube'ê tu qebûl dikî? Ez qabûl dikim valla. Tu her hebî gelek spas. Tu jî her hebî. Selamun aleyküm Özgür. Aleykümselam. Özgür merhaba çawa yî baş î? Başım hûn çawa ne? Gelek spas me hev nas kiribû Özgür ne wisa? Belê. Evet ez û gotinik dawiyê de gotibû her bijî te re. Özgür ez çend tişta bipirsim ji te. Tu ji ku yî memleket ku der e? Xelkê me Hekyar ye. Xelkê Hekarî yî he? Culemêrg jî dibêjin. Belê. Culemêrg Kurdî Culemêrg dibêjin. Belê. Erê pir baş. Culemêrg cîkî çawa ye baş e? Zev baş e. Zeh baş e. Belê. Tu li vir î mala te li vir e? Belê. Zeh baş e tu çima hatî li vir? Wisa gerekmiş bû. Wisa gerek Da hatine belê. Da hatin. He malbat hatiye he dê û bavê te hatiye. Pir baş. Özgür ez wiha bêjim. Tu çi karê dikî, tu çi şûrê dikî, dixwînî an naxwînî? Ez mekteb dixwînim. Mekteb dixwînî. Sinifa çend de, pola çend de? 10. 10. 10. Belê. Kurdî, Kurdî, Tirkî na. Erê pola deha de dixwînî. Kîjan lîse? Yıldırım Beyazıt. Erê Anadolu. Meslek e. Meslek e, endüstri. Belê. Ez ser xêrê be. Tu dixwazî mezin bî bibî çi? Dixwazî mezin bî bibî çi? Dolmuşçi. Dolmuşçi? Belê. Xêra law dolmuşçi da me hev nas kiribû ji ber wê? Belê. Allah Allah. Ha perekî xweşik heye yan? Belê. Belê. Ê baş e, baş e. Ez pirseke din bime te. Babê te çi karê dike, çi şûrî dike? Ev jî dolmuşçi ye. Ev jî dolmuşçi ye. Belê. He tu dibêjî bavê min çi karê dike, ez jî karê dikim he? Belê. Her bijî te re. Gotineke te xorta re, genca re heye yani xort îro em dibînin ku Kurdî naaxivin. Tu ji bo genca çi dixwazî? Bila Kurdî hêdî hêdî em lê dinêrin ku zimanê me Kurdî winda dibe. Kurdî naaxivin. Dê û bav zarokên piçûk re jî Kurdî naaxivin. Zarokên xwe re malbatê de jî Kurdî naaxivin. Xweş kerem em ê bêne dora te jî meraq neke. Tu çi dibêjî genca re, xorta re, zaroka re ji bo Kurdî bila Kurdî biaxivin çi dibêjî? Ka Kurmancî bizane. Zev dilekî baş e. Zimanekî, zimanekî çawa ye? Zimanekî baş e. Baş e. Zimanekî dewlemend e. Ne wisa? Kurdî tu baş zanî lê ez wiha bêjim tu cana peyvê tirkî bêhemdê xwe dikî nav. Ne wisa? Belê. Rast e? Tu wan peyvê tirkî peyv kelime ye. Tu wana nekî wira te dixure. Bi ser ez bixurînim lo Ezgî. Tu wan peyvê tirkî nekî nav, tu kurdiyeke pir baş diaxivî. Erê. Ez gelek spas dikim, ez gelek kêfxweş bûm. Özgür gotineke te heye? Tiştek tune. Tiştek tune, pir baş. Tu dixwazî em vê vîdeoyê bavêjine kanala YouTube'ê? Erê erê. Gelek spas. Sağ ol, vê vê gavê xasê.